Ez dixwazim vê nameyê hemû hêst û bêrîkirinên xwe bi terepar we bikim. Bizanîbe tu dem û wextê de tu qet ji bîra min naçî. Nizanim êdî bû çend rojin min te nedîtî û dengê te nebîstî. Lê her tim û her dem tu di bîra min de. Ez her tim te difikirim û te tînim bîra xwe. Di xeyalên xwe de bi te re me. Tu carî ji te dûr neketime. Tenê ev bedena min li gor rojê salnameyê neh mehin di girtîgehê de ye. Ev bedena min neh mehin girtî ye. Ango ev beden neh mehin ji te dûr e. Lê ez nizanim ev bû çend roj ez ji te dûrim, ev beden ji te dûr e. Bi rojên salnameyê bawer nakim divê ne neh meh bin. Lewre bedeneke ji te dûr. Her rojê min wek salan derbas dibin. Ji ber wê jî êdî bin hejmara rojan ji bîr kirî. Tu dizanî ew ji bo min ne tiştekî hêsan e ku ez ji te dûr bim. Bêhnê bistînim û bijîm. Min dijwariya wan çar dîwaran, min dijwariya wê girtîgehê û bedena girtî ji bîr kirî. Ji ber ku tu ji bo min ji te dûrbûna te ne dijwartir e. Tu dizanî di bin wan şert û mercan de, di nav wê dijwariyê de tu tişt nexema min e. Ez ber tu tiştî nakevim ji xencî te. Erê ji xencî te. Tenê ber te dikevim û bêriya te dikim. Dixwazim te bibînim û dengê te bibihîsim. Lê nabe ji ber ku ez girtî me û di girtîgehê de tu tişt bi dilê mirovan nabe. Tu dizanî rewş ew e. Lê ez bawerim û bihêvî me di rojê azad jî bên ez û tu ên bi hev re jiyanek azad parve bikin. Baş bizanîbe ev çar dîwar ne sînor e. Ev girtîgeh ne asteng e. û baş bizanîbe min ji te hez kir, ez ji te hez dikim û ez ê ji te hez bikim. Ez jî baş dizanim ji bo min tiştê herî girîng û taybet ji te hezkirin e. Ew jî ji bo min bes e.